Belê navê min jî Xezala ye ji bazarê Almanya tevî vê delegasyonê bûme ser navê dayikê aşitiyê azadiyê. Bi wê wesîlê em hatine vê derkê û dinya jî hemî dibîne li welatê me dirûma me çawa ye li her çar perçê Kurdistan rehetî tune bomba ser me de tê agir digirine me gelê her çi gelê di vir de hebe ne azad em azadiya ti gelê di vir de nabînin û em dibînin çiqa bombe û çadir û di bin çadira de ne di kona de ne di kampa de ne. Ev bi sala ye, ev gelo ev dewleta vê derkê nikare vê yekê bisekinîne. Yanî ne normal e di dinyayê de ku hew çend însan di bin kona de be û hê jî dîsa jî şeş sala heft sala heqa dewleteke em dewlemend zengîn dibînin li vê derkê. Çawa dîsa jî bi heft sala şeş sala di kampa de bin dîsa jî agir se wan de were, cinosîd se cinosîda se wan de were. Ev dinya qebûl nake. Dinyayê heqê me pirs e. Em ê li her derî qapî em ê bigerin. Em ê li her derî bigerin seba aşîtiyê, azadiyê, seba ku bas xel bimire, bas herb herb bisekine. Em aşîtiyê dixwazin, azadiyê dixwazin. Em wê wesîlê hatine vê derkê bira ti gel, ti gel nemire û agir negire wanêka û bira bomba ser welatê me de neyê. Em naxwazin li ti dera Kurdistanê, ne li Şengal, ne li Tirkiyê, ne li partiyê me yê Tirkiyê, Ne li Iraqê, li derekê em hevhîviyê dixwazin, aşîtiyê dixwazin, azadiyê dixwazin, em wê weştîlê hatine ku em ser mesakê bi hev re rûnên ku ê virê heq nane me dê jine me herin Tirkiyê. Ê ka li virê birin gerek e hûn xwe li virê rast kin û rast bin û em ê hene wir jî. Em ê heta wir jî herin. Bira me riya li me negirin û deriya ji me re vekin, me dorpêç nekin û em ê herin. Peyade be jî em ê herin. Baskê me hebin em ê bifirin heta kî cihê deriyê qapiyê aşîtiyê û azadiyê. Em ê çarka spî bibin. Em ê beyraqa xwe spî bine destê xwe û em ê herin em ê li derê heq bigerin. Em nasekinin. Ra gelê tevayî Kurdistanê re, tevayî Kurdistanê. Ez parçeyê Kurdistanê nas nakim. Yek parçeyê Kurdistanê, yek welatê Kurdistanê, yek miletê Kurd heye. Ji bo we ez jî 30 sal in ji dervayî welat dijîm. Daxwaziya min, hêviya min ji wî û hêviyeke ez jî rojekê vegerim welatê xwe yê azad bijîm. Ez jiyan dikim. Heta îro kar û xebatê xwe serê xwe çi milê min de hatiye min ji bo gelê xwe, ji bo miletê xwe Sala 1988 an vir de ez dijî dagirkeriya dijî zulma ser gelê Kurd dikin derdikevim. Ji bo wê jî em va endamê komîsyonê va komîta navnetewî hevalên internasyonalîst ez ji vê re hatim wekî Kurdekî dilxwazê aşitîxwazê gelê xwe ji navbera me de tu nakokî çênebin em nakokî xwe wekî medenî wekî her miletê di em nav xwe de rûnin Pirsgirêkê xwe çi dibe bibe sare çareser bikin. Vê ji çavê xwe ji Ewropa tevî milatan diya 20 welatan ez geriyame zimanê wan, kulturê wan, çandê wan dizanim. Çima em ve pêk nanîn? Miletê herî şaristan dîrokkevn, herî bingeye mirovetî û ji welatê xwe de pêk kiriye. Em çima venek dagirker neyêlin em Kurdistanê azad bikin. Tu dagirker tu caran nabin dostê gelê Kurd. Dagirkar ji bo berjewendê xwe demî rojane alîkî re parçekî re îtîfaqê dikin yan jî dixwazin ji kar bînin ji bo berjewendî xwe û lê me Kerkûke dît ve referanduma ser bi xwe re çawa hovên Kurd dijminên gelê Kurd bûn yek êrîşê gelê Kurd kirin parçeyê Kurdistanê başûr kirin me ji vir dît me Efrîne dît me Kobane dît her derê Kurdistan ji Ewropa em dibînin dewleta Tirk ji bo endamekî welatparêzekî me bigire milyaran didiye ji bo ku nêlek xebatê Kurdistan bike xebatê Kurdistan bike azadiyê Kurdistan bike ji bo we ez rica min tevayî gelê me Gelê Kurdistan hûn jî wekî miletekî azad jiyana xwe azad ji bikin bijîn derkevin kolana mafê xwe xwedî derkevin bi keviran êrîşê dewletê Tirk bikin sînor derxin em tu sînoran nas nakin sînor me dananiye sînor dagirkeran daniye em sînorê wan nas nakin em ê wa sînoran parçe bikin heta ku we sînoran ne parçe kirin yek parçê Kurdistanê azad nabe em ji dîroka wan dersê wan Tarîxê wan, dîplomasiya wan rojane dişopînin û dibînin. Rîca me gelê Kurd yek parçe azad nebe hemû hev ra an serhildan an azadî, an serhildan an azadî tevê dijî dargeran derkevin. Zor spas dikim silav û hurmet. Hêviya min daxwaziya min êveke rojeke pêş were ez vê hêviya dijîm were ez dibînim hûn jî vê xwe handa nekin dijî dagirker.